Raya giştî ya Bakurê Kurdistanê, çardemîn Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK ji nêz ve dişopîne. Siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr û nûnerên saziyên civaka sivîl peyamên pîrozbahiyê li Kongreya PDK dikin û piştgiriya xwe radigihînin. Siyasetmedarên Kurd ên Bakurê Kurdistanê dibêjin ji bo ku pirsgirêka Kurd li Tirkiye û Bakur bi rêw rêbazên aştiyane were çareserkirin, Serokbarzanê Xwedî roleke girîng e û di vê heyama nû de hêviya wan ji Serokbarzanî heye. PDK tenê PDK ne, PDK aynı wextê de partiyekê Kurdistanê mezin e û emî biryarê wî rasterast hem li ser siyaseta PDK hem jî li ser tevgera Kurd azadiya Kurd dike. Mesela Kurd ji mesela Kurd wergeriye mesela Kurdistanê. Yani êdî qedera çar perçeyê Kurdistanê ji berê zêdetir bi hevekirê daye. Yani perçeyek da gavekî pozitif heman wextê de tesîrekî pozitif li ser perçeyê diran dike. Rêveberên partî, rêxistin û kesatên Kurd û Kurdistanî yên Bakur dibêjin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, parastina destkeftinên Kurdan û pêşvebirina civakê rola rêbaza Barzanî her girîng bû. Rêveberên saziyên civaka sivîl amaje dikin ku ji 2015 ve li Bakur pirsgirêka Kurd kûrtir bûye û daxwaz dikin ku ji bo çareseriyê Serokbarzanî wekî berê dîsa destpêşxeriyekê bike. Partî Demokrat 46 da yani 1946 da ava bu hatanî niha rolekî Kurdî û Kurdewarî û Kurdistanî her çi diket ser milê wan rola xwe lihîstin. Ne tenê Başûrê Kurdistan tesîra wan li ser her sê parçeyê dî her wiha li diaspora û seranserê cîhanê jî hebû. Hatanê niha ev rola xwe Kurdî û Kurdistanî lihîstine em ji nû ve û carekî dî pîrozbahî Serok Mesud Barzanî dikin. Siyasetmedar û nûnerên saziyên civaka sivîl yên Bakurê Kurdistanê tînin zimên ku meseleya Kurd bûye meseleya Kurdistanê û biryarên Kongreya PDK dê rasterast bandorên erênî li çareserkirina meseleya Kurdistanê jî bike. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.